Ji Şehbayê ev dem û hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Kantona Efrîn û Şehbayê rawestin. Gelo amadekariyên Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Kantona Efrîn û Şehbayê ji bo destpêkirina sala nû ya perwerdê sala 2024 an 25 an di çi astê de ye? Amadekariyên ku di vê havînê de ku dest pê kirine ji bo meşandina mekanîzmeya perwerdê li Şehbayê bi çi awayî bî? Hem ji pêdiviyên dibistanan hem jî amadekariyên mamosteyan hem di aliyê îdeolojîk de hem jî di aliyê pedagojîk de bi çi rengî bîn? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikevin çi ne? Çawa dikarin vê astengiyan ji holê rakin? Her wiha proje, plansaziyên wan yên pêşerojê bi çi awayî ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî kar û xebata Desteya Perwerdê ya Kantona Efrîn û Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekemîn mamoste Nisrîn Umer, hevcîgira Desteya Perwerdê ya Kantona Efrînê û Şehbayê. Mamoste Nisrînîn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn mamoste Fadil Çawîş, ew jî hevserokê Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Kantona Efrîn û Şehbayê mamoste Fadil hûn jî bi xêr hatine. Beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em sala perwerdê ya 2024 an 2025 an hem li mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind hem jî li temaşvanên xwe yê hêja û ezîz pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel mamoste Fadil de dest pê bikin. Mamoste Fadil niha wek tê zanîn sala perwerdê ya 2024-25 we bi dewama îdarî yekê Îlûnê de dest pê kir. Dewama xwendekaran û mamosteyan jî yanê ya dewama giştî 8 Îlûnê de we dest pê kir. Ji bo destpêkirina sala perwerdê ya nû bêguman amadekariyên we di havînê de hebûn. Wek dibêjin kêmasiyên ku sala perwerdê ya borî de derketine bêguman li ser wê jî we kar û xebat kiriye. Niha di gelemperî de ji bo destpêkirina sala perwerdê û vekirina dibistanan meşandina mekanîzmeya perwerdê bi giştî li Şehbayê. Amadekariyên we di çi astê de bîn, we çi amadekarî ji bo sala nû ya perwerdeyê kiribûn? Kerem bikin. Destpêkê em bi xêrhatina we dikin ekîpa Dengê Şehba û Rojava TV jî û tema şevanên me jî û sala nû ya perwerdê 2024-25 li tevahî karmendên ku di sîstema perwerdê de dixebitin pîroz dikin. Her wiha li xwendekarên xwe û li civaka xwe jî pîroz dikin. Û di wê baweriyê de ne ku ev sala perwerdê wek dibêjin bibe bingehek ji pêşerojên civaka me re, ji nifşên me yê pêşerojê re jî em bikaribin xwendekarên xwe bigihîjin wê ku astê ku bikaribin ji pirsgirêkên civakê re bibin bersîv. Wek te gotê jî em bên her karekî dema tu gav bavê jî hazirtiyên wê tê kirin, plansaziyeke wê tê didatîn. Yanî bingehek jê re were avakirin hema di her karekî di valahiyê de tu dest pê bikê dibe ku encama ku tu bixwaze pê gihê nagihê. Ew plansaziyê ku were dayîn jî. Ser salên par ku perwerde hatine meşandin, pirsgirêkên ku derketine, pişniyarên ku dihatin ji bo pêşxistina asta perwerdê, nîqaş di wê derbarê de hatin kirin ku em bikaribin sala xwendinê ya perwerdê bigihîjin asta ku em pê nifşên xwe bidin perwerdekirin. Ji ber wê jî te dît sala par sîstem nirxandin bû. Hinekî li gorî pirsgirêkên di sîstema nirxandinê de em bên hember me derkin pêvajoyek nû bû. Hinek hinekî nîqaş em bên wek werşet emel hat avakirin ku em bikaribin kêmasiyên Di sîstema nirxandinê ya sala par de derketinê di sala 2024 25 de dernekevin pêşberî me. Weke sîstem ewqasî pirsgirêk tune bîn ema di aliyê nirxandina xwendekar em bên nêzîkatiyên mamoste, şêwazî bikaranîna ew belgeyên ku pileyên xwendekar tê de bê nivîsandin hinekî pirsgirêk dibî milî em karin bên milî wê teknîkî Hinekî pirsgirêk derketibîn holê. Ser wê hat sekinandin. Hinekî dibe ku em dereng di wir de jî man heya niha jî em bên nû wê ev du hefte ji dibistanê derbas bîn, sê hefte derbas bîne. Wê nû hev belgeyên Em bên pileyên xwendekara wê bigihîje destê mamosteyan. Ama destpêkê perwerde li ser hate kirin berî ku dibistan bê vekirin. Rêveberiyên dibistana, rêveberiyên belda û navçeyan ji bo bikaranîn yan jî em bên bi çi şêwazî te nêzîk bibe tu bikaribê xwendekarî xwe binirxînê. Her wiha di heman demê de jî ew perwerde ji bo mamosteyan bûye jî. Yani em karin bêjin di astaka jor de ew pirsgirêk wê di sala 24 û 25 dernekeve pêşberî me. Dîmîna arta em bên şêwazî ku em perwerdeyê xwe bidin meşandin. Kam minhac nêzîkî li gor sîstema nirxandine te dî ser minhacê berê bû. Perwerde dihat meşandin hema ke hevdi temam bikin temam nekin nîqaş wê derbarê de jî hatin kirin ji ber wê jî minhacî refî yek, çar, heft, deh wê guhertinek tê de hat kirin ku li gorî sîstema nirxandinê be. Ev jî yanî em bên di navberê van sê salên pêşiyê me de jî wê tevahî minhac Were guhertin yek, du, sê. Niha wek guhertin dest pê kirî di wan re. Dest pê bûye her me em bên. Yanî îsal ew guhertinê hebe. Niha em bên pirsgirêka me weke Desteya Perwerdeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê wê ev guhertin hebe. Ema pirsgirêka me. Yanî ji bo îsal wê hebe. Wê hebe. Refî yek, çar, heft, deh. Ema pirsgirêka ku em jiyan dikin di herêma Şehba de te dî Anîna pirtûkan hinekî Pirsgirêk. Pirsgirêkeke derbaskirina herêm dorpêçkirî ye. Çapxaneyek ku bikaribe ewqas hejmar pirtûk ji me re li vir çap bike jî dest me de tune. Arta li gorî wek em rastiyê bêjin li gorî derbasbînê pirtûka zûtirîn dem de me kanî pirtûkên xwe derbas bikirana em ê Li vir jî dest pê bikin wê ew xwendekarê me refî yek, çar, heft, deh wê li gorî materyalên nû perwerdeyê xwe bibînin. Ema heger em bên ev pirtûk me nikarin derbas kirin ji bo ku te dî xwendekar canan bên pêdiviyên fêrkirinê. Xwendekar vê lênûsk be, vê pirtûk be, vê amûr bin jî Hinekî têgihiştinê de lawaztî tê kişandin. Ji ber wê jî wê pêwîst yê girîng herî girîng jî pirtûk e. Ji ber wê jî em bên weke Şehba weke taybetmendiyan herêma me ya Şehba heger pirtûk negihiştin me pirtûkê me yê kevin hene. Ew xwendekarê me wê ser wan pirtûkan perwerdeyê xwe bibînin ama li gorî sîstema nirxandinê. Ne ku em ê li gorî wan pirtûka perwerdeyê xwe bibînin û ji sîstema nirxandinê dûr kevin. Ew pirtûk wê li gorî sîstema nirxandinê were meşandin. Yê nû gihîştin destê me em karin mesela bên navberê heyvekê de du heyv gihîştin destê me ew qasî wek dibêjin ferq û cudahî pir tune ye di dersin destpêkê de. Em karin dîsa yê berê kom bikin yê nû belav bikin. Ema heger nebî em ê hî sal wek herêma Şehba em ê perwerdeyê sala borî bimeşin. Wek sala borî ke materyal ema ke sîstema em ê ser sîstema nû. bidin meşandin. Yê din em bên ji bo amadekirinê jî pirsêkin em rastiyê bêjin te dî sala par wek wek dibên encamên civîna salane ya 2023 ku ew nirxandinê hatine roja şemiyê bibe rojek perwerde ji bo mamosteyan. Ema di vir de hinekî te dî nêzîkatiyên ji roja şemiyê re hinek şaştî derketin. Ema wek havîn bertekin derketin. Wek demê havînê jî me got bila navberek be ji bo mamosteyan. Ji ber wê jî em ê sîstema perwerdeya roja şemiyê jî wê îsal were meşandin. Ema bi şêwazekî hin dersên îdeolojî wê hebin wê giştî Bakur-Rojhilatê Sûriyê ew bernamejî wê were. Yê din jî bibe rojek perwerde alcî meslekî de. Pedagojîk. Pedagojî de. Em bên her dibistanek li gorî taybetmendiyên xwe jî kane rojekê ji xwe re pişniyar bike û perwerdeyê xwe bide meşandin. Me hewl da em bê vî rengî Aliyê ku tê de zehmetiyê dikişînin dikarin li ser wê. Dikarin li ser wê mesela em bên wê rojê wek dibistan kane daxwaz jî bike heger Komîsyonên ku perwerdeyê bidin meşandin jî pêwîstiyê xwe pê hebin yan jî alîkarî hebin wek daxwaz kanin bişînin rojê şemî em kanin komîsyonekî ji bo wan jî elekdar bikin ku vê perwerdeyê di wê rojê de bidin meşandin. Belê baş e. Em ê werin gel mamoste Nisrîn. Mamoste Nisrîn niha te dî mamoste Fadil jî qalê kirî yanî kêmasiyên ku sala borî derketinê yek jê nehevdû temamkirina materyalan û belgeyên nirxandinê bû li ser wê sekinî ya din jî ji bo roja şemiyê te dî ew jî pirsgirêkek bû ew jî hat zelalkirin. Niha amadekariyên we di alî Hazirkirinê dibistanan de pêdiviyên wana yanê dibistan we hinek hebîn hewceyê ku hûn sererast bikin, dibistanên nû we ava kirin. Yanê we çi rengî ji bo amadekirinê dibistanan ku xwendevana wîn pêşwazî bikin jî ji bo meşandina sîstema perwerdê. We di vî milî de çi kar û xebat kiriye? Zater pirsgirêk pir yanî pirsgirêkên di alî xedemî de pir di dibistana de hebûn. Ji ber tedî li vi derê şer hatiye qewimandine. Cihê ku şer tê de hatiye qewimandin jî yanî roxandin jî hebû. Yanî xwendekara di cihê ku tê de meselen wane didîtin pir ciha meselen hatibûn roxandin. Fe ji ber wê me hewl da em wê yekê sererast bikin. Ji bo wê di demê havînê de me dest bi projeyên înşeato kir. Dibistanên ku tê de kêmasî hene em wan sererast bikin. Di milî cihê ku rutûbê tê hene meselen em seqfî wan sererast bikin. Cihê ku meselen boyaxê dixwazin em boyax bikin. Ê di vê alî de em meselen me kar kir. Teb'en hewa alî xedemî pê re bû bi bi meselen pêşengtiyê meselen desteyê. Cem me komîteyê xedemî heye yanî di vê havînê de zêdetir di wî alî de kar kirin. Me got em hewl bidin berî ku dibistan vedibin xwendekar derbasî dibistana dibin em vî karî biqedînin ji bo ku em di demê de dest bi yanî vekirinê dibistana bikin. Fe hin dibistan hatin sererast kirin yanî ji di milî boyax de ê ku tê de kêmasî di alî meselen rutûbî de demê zistanê de hey tedî yanî ew yek jî meselen pirsgirêkek mezin e em tê de jiyan dikin. Demê havînî de demê hindirit ku xwendekar tê de rûniştî wane dibin av di ser wan de were yanî ev jî pirsgirêkek mezin e. Erê yanî hew pirsgirêkna hatin çareserkirin lê ema hin dibistan man yanî ew jî di plansaziyê de ne yanî demê pêş de ew jî ê werin sererastkirin. Lê ema em hewl didin meselen di do 50 meselen demê betlanê ê nîvî werzê yanî em hewl didin em ê di wir de meselen hew bikin sererast bikin û zatî din jî man wê têkevin salê bê. Yani ew dibistanê we dest pê kirine we temamî em dawî kirine niha? Erê yanî yek di dimane ew jî yanî di heftakê di hefta ew jî ê bi dawî bin ji ber wê yanî hîn li wir dewamê dest pê nekiriye yanî hinekî li derê piştre em ê hewl bidin yanî em ê wê yekê tewîd bikin ji xwendekaro re. Bes ema yê dîtir teqrîben giştî cayîz bû. Yanî vê havînê wê pê re nekiştin sedemê wê çi bû? Sedem yek jî meselen mutehîd em bên me vê re tîfaq kirin. Wextê wê bêlî ye yanî em hew bikin. Yek ji wê pirsgirêka eno tedî rewşê koçberî heta mewad digên me astengî tê kişandin yek. Yê din mesela em bên demê em bên mutehîd bi kesên êkî werin tê de kar bikin ger necar in ger çi ne yanî di wir de jî pirsgirêk derketin ewna bûn sebeb ku yanî di demê de xelas nebin neqedin. Belê. Yanî tiştê ku we plansaz. kiribû, we hêvî kiribû ema wek dibê hesabê we û sûkê li hev din nehat. Yanî tenê yanî hin dibistan war bûn ema ên dîtir jî giştî di wextê de demê de yanî bi dawî bûn. Mamoste Nisrîn niha hejmarê dibistan li gel we li Şehbayê çiqas dibistan heye? 61 dibistan in. Di hundir wê de seretayî û navîn û amadehî ne. Bi xwe zotê ê navîn cem e, navîn û amadehî hine hene tev li hev in. Do 11 dibistan navîn û amadehî ne. Jî heft tenê amadehî ne û çar jî ê navîn û ê dîtir jî giştî ê seretayî ne. Mamoste Nisrîn niha ji bo amadekirina mamosteyan te dî bêguman demê salek dawî dibe nirxandinê wê çêdibe. Niha mamoste Fadil jî got civîna salê jî çêdibe hem navçe navçe û hem jî ya giştî çêdibe. Di wê derê de pirsgirêk in derdikevin. Bêguman dolî pedagojîk de kêmasî derdikevin, dolî îdeolojîk de derdikevin. Yanî di alî Yanî gelek pirsgirêk ji bo pêvajoya xwendinê derdikevin. Ji bo pirsgirêkên ku sala borî derketine da ku ji bo sala nû ew pirsgirêk carek din wê rastî neyên. We ji bo wê yekê çi kir? Yanî hem di alî avakirina mamosteyên xwedî îdeolojîk bin ya din jî xwedî pedagojîk bin. Yanî çawa waneyê xwe amade bikin, xwendekar baş têkhêjin. We di vê alî de çi kir? Hal ceme te dî sê heyve di havînê de ceme perwerde ên îdeolojîk hatin vekirin. Bi xwe du dewre me vekirin, dewrek xweser, dewrek giştî. Di hundir wan dewra de ênê me waneyên meselen girêdayî pedagojî, girêdayên sîstemê nirxandinê, girêdayî sîstemê desteyê perwerdê wane li ser wê yekê hatin dayîn ên mamoste tê re derbas bûn. Eynî dem de de destpêkê dibistana de dîsa perwerdeyek ji bo rêveberiyê dibistana vebû vê tiştna ji wan re hatin şîrovekirin. Û ew jî wê biçin ji yên wan jî çûn ji mamosteyê re vê tişta şîrove kirin ji bo ku em wan pirsgirêkit ku bi me re derketinî em li wan hember wan bisekinin û em çareser bikin. Ji bo alî pedagojîk we çi kir? We mamoste perwerde kirin di vê havînê de yanî? Di vê havînê de di alî pedagojî de yên ti perwerde ji ber biryar hebû û di vê havînê de wek mamoste jî behsê kirê eno rojê şemiyê bibe rojek perwerde em di vî milî de mesela Havîn jî vehes be ji bo mamoste. Wê di havînê de jî yanî bila ji mamosta re vehes be. Tenê wê mamoste ê ku ê ku me derbasî perwerdeyê akademiyê kirinî yanî hewna derbasî perwerde bûn ema ên dîtir meselen di betlanê de yanî li mal bûn. Ema niha me got demê pişte piştî ku dibistan vebûn rojê şemî ew jî wê bibe rojek perwerde. Kêmasî di ku de heye pêwistiyê mamosta bi çi heye eynî dem hin bernamejê werin dayîn li ser wê wan bernameca wê pêwistiyê di mamosta bi çi heye wê perwerde Ê bê meşandin. Belê. Yanî ev di vê havînê de pêvajoyek we mamosteyên derbasî akademiyê kirine, hejmara wan çiqas bû? Niha zanebûn pir fere ye. Ger tu çiqas bêjî ez di alî zanebûnê de têrker im, na. Yanî însan çiqas xwe perwerde bike, çiqas lêkolîn bike, erê her tim hewcedariyê xwe bi zanebûnê heye lê ema em em nikarin bêjin jî ku me encam negirt. Yanî encam hebû. Baş e. Em ê herin gel mamoste Fadil. Mamoste Fadil ji bo pêdiviyên dibistanan te dê demê dibistan dest pê bikin bêguman hin pêdiviyên wan hene çi ji alî rûnişteka de dibe ji alî deb dibe ji alî qurtasiyê ji alî pirtûkan de yanê ji alî wek dibên heyberên paqijiyê te dî dibistan bêguman wek sîstema perwerde jî sîstemekî her tim ne berhemdar e her tim Dikişîne yanî wek dibên mustehlek ney muntîc e. Ji bo vê yekê amadekariyên we bi çi rengî bûn? Yanî kêmasiyê ku we re derketine we çawa ev kêmasî derbas kirin? Niha em bixwazin nexwazin wek dibêjin kêmasi û ger kêmasi bi te re derbas nebin jî tu pêş nakevî. Wek amadekirin niha em bên weke plansaziyên pêşerojê. Plansaziyên me hene ku ji bo pêdiviyên fêrkirinê em bêjin wek me em bên li gor şopandina me li perwerdê bi taybet ji bo dibistanên amadehî wek madeyên fîzîk û kîmye pêwîstiyê wan bi mexberekî di hundir dibistana de heye. Ji ber wê jî niha weke proje pê projeyek pê pêşerojê yane eger em di wê baweriyê de ne ku destpêka 2025 em dest pê bikin tevahî dibistanên me yên amadehî her dibistanekê de em mexberekî ji bo babata fîzîk û kîmîk tê de ava bikin ji bo perwerdeyê. Ji bo zanyarî jî dibe. Li milî din tedî nebûna pirtûkan jî dibe ciyê astengiyê li pêşê lêkolînên xwendekaran. Ji ber wê jî wek. Projeyek ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bi giştî em ê li vir li Şehba ji bo dibistanek xwe niha dest pê bikin. Pirtûkxaneya dîjîtal. Ev pirtûkxaneya dîjîtal wê di hundir îna em ê dibistanekê amadehî de dest pê bikin. Wek tecrübe. Wek tecrübe. Ev Ew bi çi rengî ye di pirtûkxaneyê de? Ev pirtûkxaneya dîjîtal pêwîstiyê xwe bi înternetê nîne. Pêwîstiyê xwe bi wek dibên kerebê jî nîne ji ber ser enerjiyê dixebite û tu dikarê hecmê wê jî biçûk e dikarê muteneqil e jî yanî em kanin pêwîstî li cina çêbû jî te bibê. Ev jî pirtûk lê tên barkirin. Ji ber wê jî em bên demê em dibên wê sûdê li xwendekara bike dikanê bi rêyê vê pirtûkxaneyê jî wek dibên tewcîhê xwendekarê xwe jî diyar bike wê lêkolînê xwe dikuda bikin. Ji ber pirtûka tu lê bar dike. Çiqa pirtûk bixwaze lê tê barkirin ama mijarê di wan pirtûka wê çi bin. Niha carna mesela em bên em dibên Zarok derbasî înternetê dibin wê. Ka kijan mijara balê wan. Kijan mijara balê wan dikişîne pirsgirêkek e. Tu heqa zarokî xwe mutebea bikî, tu zanibî ka çi dişopîne. Ji ber wê jî ev hinekî vehesiyê dide. Te berê ka wê çi bişopîne, çi lêkolîn bike, kijan mijarê wekî dibên ber çavan re derbas bike, te tê de diyar kiriye. Arta hew metirsiya tune ye. Yanî tu vehesî Derê ku di wê pirtûkxaneya dîjîtal de lêkolîn dixwe bike û wek dibên him asta zanebûnê jî bilind bike. Ev projeyeke yê. Yani ev proje kê bişopîne? Yani mamosteyên taybet û ji bo wê yekê hilbijêrin lê em wan rêvebirên dibistanê bişopînin yani bi çi rengî bê yani. Te dî ew tecrûbeyek nû ye. Hinekî wîn zelal bikin ê baş be. Heva wê di rêveberî dibistanê wê tam 100%. Yani wê odeyek wan taybet hebe. Odeyek taybet wê hebe û eybedê wê yê hebin em bên manê xwendekar derbasî wê odeyê bî kane kane ber lêkolînê xwe jî bike. Ê di bin kontrolê rêveberî dibistanê de be. Ama her mamosteyekî ku dixwaze xwendekarên xwe derbarê mijarekê de lêkolîn bike dikane derbasî wê pirtûkxaneyê bike û ew xwendekar wê lêkolînê xwe bikin. Yanê em bên di demê derbasbînê wê pirtûkxaneyê de wê mamoste berpirsarê xwendekarê xwe be ka çi lêkolîn ji xwendekarê xwe xwastiye wê derbasî wir jî bibin lêkolînê xwe bikin. Ew jî wek laboratuarekê tê hesibandin. Erê rast e. Û yê din em bên astengiyê hîsal me kişandê jî em bên wê pirsêkek Li hember me derket te dî salane qirtasiyê em li tevayî xwendekarên xwe bela dikin. Hinekî ji ber mijarên aborî, mijarên dûrpêçkirinê hinekî lawaztî me dor da kişandiye. Yani em hewl didin vê mijarê çareser bikin. Heya niha nehatiye belavkirin ji ber em bên hijmarê ku pêwîstiyê me pê heye were belavkirin ew hijmar Dest me de tune ye. Ji ber wê jî bi rêbazna em hewl didin bibin bersîv ji vê pirsgirêkê re. Mekteb Munezemat Cemel Meclîsê Tenfîzî Kantonê heye hinekî me têkiliyê wan wan re bûn. Li gem bikaribin hin munezame bibînin jî bi me re bibin alîkar. Em karin bên van ev rojin derbas bîn li kampa Ewdê munezemekê hinekî di wek dibên Bî alîkar hin qirtasiyê li kampa vegerê hin qirtasiyê belav kir. Heftê pêşê me de jî Ew li kampê hatiye belavkirin niha. Bes kampa vegerê. Ê demê pêş em hewl didin yanî em li çareseriyekî digirin digerin yanî em demê em sozekî bidin em pêwîst e em xwedî li wî sozî xwe jî derkevin. Ema em Wek dibêjin em li çareseriyê digerin û em di wê baweriyê de ne ku em bikaribin çareser bikin demin pêş jî em bikaribin xwendekarên xwe jî bê qurtasiyê nehêlibin. Em ê wek her sal bela kin ama ew jî li gorî derfeta ye ne soz e. Ji ber em. Yanî wîn ji bo îsal xuya nake. Em em nika em rewş rewş rewşeş rewş ne zelal e bi derfetê ve girêdaye bes heya em kanin heya ku wek dibêjin Em Destê we tê. Derkeve wek desteya perwerdeyê wê em ê belav bikin. Ama arta wê li gor derfeta be hinekî îsal wek dibêjin em û civakê hinekî em ê bi hevdi re alîkar bin. Yanî em bên li çareserî wê pêdiviyên paqijiyê, pêdiviyên dibistana em bên acî lojîstîkê dibistana kêm zêde ew hatiye dabînkirin. Li kêlek wê em bên ji bo tedî sala par hinekî pirsgirêkê me di zistanê de nebûna mazotê jî hebî. Yine em di vê baweriyê de ne ku îsal ew pirsgirêk Li hember me de hin rêbazên çareseriyê em gerî bîn ema em erê yanê em rêbazna geriya bîn ema wek dibên heqe em ew kêmasiya ku sala par hatê derbas kirin wê bi me re derbas nebe yanê em ê karibin di hin ciyan de bibin bersîv û çareser bikin. Yanê em karin bên rewş berçav e. Yani em li gorî em hinekî xeyalî em nêzîkî mijara nebin. Em li gorî rewşa ku em jiyan dikin em nêzî mijarên xwe bibin em bikaribin rast çareser bikin. Yani em bên ez bêm ez karim dibistanên top top di herêma Şehba de ava bikin û wek dibên derfet dest me de tune be. Yani em bên yek jê mesela em bên niha dibistanek me Hinekî dereng maye di acî temîrkirinê wek hevalê me behsê kirê. Sedemek jê mesela em bên dûrpêça ku li herêmê çêdibe jî em bên. Derengmayîna madeyên pêwîst. Derengmayînê tu madeyên ku tu derbas dikê hinekî dibe pirsgirêk. Sala par dema erdhej jî çêbûye wedî dibistana me Şehîd Egîd ewqasî ziyan dîbû em weke mesela em bên nebûna çîmento Çar heyv, pênc heyv ev dibistan we di wî halî de ma heta em bên ew çîmento derbas bî heta ew dibistan hate ji niva temîr kirin. Yanî em bên gavên me em dixwazin ku em xwendekarên xwe, zarokên xwe di wê astê de bidin jiyan kirin. Di encamê de pêşeroja me ne. Ama hinekî jî em ne xeyalî bin jî em jî li gorî derfetên dest me de em Gavit xwe bavêjin. Belê, baş e. Mamoste Fadil niha te dî wa qalê kirî ji bo germkirina dibistanan jî. Te dît vê heyvê de wek desteya kar û barên civakî ji bo civakê jî sotemenî belav kirin yanî heybera mazotê belav kirin da ku di zivistana bê de yanî pirsgirêk çênebin wek her sal. Ji bo dibistanan jî desteya kar û barên civakî yanî ew tişta ji we re temîn kirine lê hîne ne zelal e. Yanî ê me têkiliyê me ne ne bi desteya kar û barên civakî bû ji bo mazotê dibistanê yanî em em rast bêjin. Yanî hinekî ew girêdayî mijarê kaziyê ye kar mazot derbas bûye derbas nebûye. Me hazirtiyê xwe kiriye li gorî pêwîstiya me yê werzekê Têkiliyê me bi koziyê re heye, bi meliyê re heye, bi derê re heye. Yanî sozin hatine dayîn ku berî ku em derbasî dibistanê bin ev ev keme hazir be. Ew jî niha rast e em divên soz hatine dayîn ama ew jî mijarê rewşê ve girêdayî ye. Bes weke hazirtiyê wê cudayî salên par hatiye kirin. Yani em ji ber wê jî em dibên em ê pirsêkên salê par me jiyan kirinê. Belê. Em ê jiyan nekin. Belê baş e. Em ê werin gel Mamoste Nisrîn. Mamoste Nisrîn yani te dî mijarên ji bo perwerdê gelek mijarên hene taybet pêdivî. Te dî mijara me jî amadekariyên we ji bo sala bê. Niha wek pêdiviyên dibistanan ji dep, ji rûniştek, ji pênûs, Te dî pênûsên ji bo mamoste, pênûsên şinyar ew di wê alî de amadekariyên we bi çi rengî ne? Belê zot hevalê me yanî hew jî vê mijarê ve girêdaye. Niha ji alî danişteko de yanî ti pirsgirêkê me tune ne yanî hene. Kêmasî di ku de jî heye zot komîteyê me ê xedemî me got destpêkê dibistanê wê derbasî dibistana be wê van tiştana jî belav bike yanî di vê demê pêş de ê dê li ser wê tiştî mijûl bibe. Dep jî eynî tişt hene. Tenê ji alî qirtasî de hinek me got pirsgirêkê me hene. Yanî em hewl didin ku wê mijarê çareser bikin. Yanî ê çareser jî bibe yanî. Ema heta niha yanî hîn me ti gavên wî tonî yanî me hezretî jê re kirine lê ema hîn em bên tam me belav kirine wê tişta hîn me dest pê nekiriye. Vê heftê pêş me de em ê li ser wê tiştî jî yanî bisekinin û ê werin belav. Belê yanî di wê alî de pirsgirêkê we tune ne. Baş e. Mamoste Nesrîn te dî mijarek din jî heye li herêma Şehbayê wek waqalê kirî herêmekî şer e, herêmekî ku yanî wek dibê kevir li ser kevir nemayî binesaziya wê hemî yanî wek dibê ji 80% hatiye hilweşandin ji bo çûn û hatina xwendekaran ya dibistanan. Wîn xwendekaran te dê dûr in, dibistanên hene ji wan dûr in. Wîn xwendekaran bi çi rengî dibin dibistan û tînin dibistanan. Wîn divê wek divê di vî alî de wîn çawa çareser dikin? Belê. Niha zate em bên hin xwendekar ji gundên dîtir jî derbasî meselen gunda din dibin ji ber dibistan me ên erê mamoste jî û eynî dem xwendekar jî dibistanê di navîna me de hî di gunda gî de tune ne yanî mecbûr dibe ku xwendekar ji gundî xwe derkeve. Teb'an jê re muwaselat muemmen e yanî muwaselatê wan hene. Ê xwendekar jî ê mamoste jî. Tenê ê di hundir gundî xwe de yanî ger mesafet ne pir be bi meş tên. Ema ên din ji wan re muwaselat hatiye girtine. Ne îsal û ne sal jî yanî jirkî em li vderê ne vê tişta heye. Ji ber wê yanî demê pirsgirêkê mastê li cem me dike derdikeve yanî em astengiya dikişînin. Yanî heta mecbûr dibin dibistan jî bên sekinandin. Ji ber wê yanî ku dorpêçkirinê ku li ser herêmê tê kirin bandorek pir mezin li ser sîstemê me yê perwerdeyê dike. Yek jê me got ev e yanî demê mazot derbas nebe muwaselat hatin sekinandin, dibistan jî tên girtin ev yek jî em zirarê dibînin ji ber xwendekarê me bê perwerde dimînin. Yanî em wek hevalê me jî behsê kirê yanî hîsal belkî em wê tiştî jiyan nekin ger rewşên awarte dernekevin yanî wê pirsgirêka belkî yanî em jiyan nekin. Belê. Mamoste Nisrîn Hotedî ji bo çûn û hatinê hem mamosteyan hem jî xwendekaran we erebe ji wan re girtine. Ev erebe li ser hesabê we ye lê hesabê xwendekar e? Na li ser hesabê ê desteyê perwerdê ye. Ne li ser heta ê mamosta ê xwendekar li ser hesabê desteyê. Yani di wî alî de wîn vê barî wer rakirî ser milê. Belê baş e. Niha di alî hejmarê xwendekaran. Hejmara îsal dest we de wek sala borî ye, kêm bûye, zêde bûye bi çi rengî ye? Tam zelal hejmar yanê ne me got jî yanê hîn tam zelal ji me re nehatiye dayîne lê ema nêzî 10,000 da 1000 xwendekar îsal yanê hene di hundir dibistan me de. Lê ji ber rewşê koçberî û derfetên ku tune ne yanî hin yanî em dibînin salê berê ji niha baştir bû. Yanî em dibînin îsal. Yanî sala par sala par hejmara we çiqas bû? Hejmar ji vê pirtir bû yanî îsal em dibînin hejmar yanî kêmtir bûye. Yanî em di wê hêviyê de ne ku yanî ji ber hîn zêde dibin yanî em demê em derbasî dibistan dibin yanî dibê hîn tomarkirin mesela ji bo refiyekê hîn berdewam e hîn tên de xwe tomar dikin. Yani em di wê hêviyê de ne ku yani hîn hejmarek mesela zêdetirî vê jî were ew kirin. Lê ema di vir de çi çê dibe yani hin hin malbet derdikevin. Ji vir derdikevin derbasî milî Cizîrê dibin, derbasî milî Helebê dibin. Ne tenê di alî xwendekar de yani heta di alî mamosteyan de jî meselen em pirsgirêk vê pirsgirêkê jiyan dikin ji ber îstîqalet çê dibin. Mamoste tên îstîqaleta didin. Ji ber rewşê û li vir êdi mesela derfetê wan kêm kêm e ji vir derdikevin yanî em vê pirsgirêkê jî îsal jiyan dikin. Fe ji bo wê yekê li cem me valahî di der dibistana de çêdibe. Ji ber wê jî xwendekar jî yanî kêmtir dibin. Ev yek ji wê yanî sedemê wê ev e. Me ji bo wê yekê ku em derbas bikin yan jî em wê pirsgirêkê çareser bikin zote me hew vekir misebeqek ji bo mamoste di wekelê ji bo em vê rewşê meselen derbas bikin me ezmûn ji wan re çêkir em ê wê valayîna ji van mamosteyên ku meselen hatinî derbasî misebeqê bûnî em ê bi wan jî dagirin. Belê. Mamoste Nisrîn niha we qalê kirî demekî di alî mamosteyan de jî îstîfa heye. Her wiha di alî malbetan jî tedî veguhestin heye ji bo milê Cizîrê ji bo milê Helebê jî. Yanî sedemên wê sereke çi ne? Wek we desteya perwerdê te dî îstîfa tên gel we. Yanî navaroka wê çi ye? Ji ber çi îstîfa çêdibin? Yanî sedemên cûr be cûr hene. Meselen hin kes tên îstîqaleyê didin ji bo ku meselen hevjînê wan derbasî yanî ferzê wan li cihekî dîtir derketiye ve derdikevin. Hin kes meselen tên ji bo derfetê jiyanê. Yanî dibên li vir derfetê kar û jiyanê kêm e. Em hewl didin em derkevin ji bo ku em mesela derfetên din bigerin. Ên sedemên mesela hin ji bo mesela zewacê derdikevin yanî sedemên cûr be cûr hene. Ev gişt dibin sedem ku no îstîqalet çêdibin yanî li cem me. Belê. Niha we qolê kir jî bi riya pêşbirgê demê kesê werê xwe tomar bike wê di ezmûnekê re derbas bê da ku ew cihê vala dibistana derketî û wê cina dagirin. Niha ev kesê tên xwe li gel we qeyd dikin. ji bo dagirtina valahiyên ku bara derketine. Wîn dikarin hemî branşên ku valahî ketine bi rêya vê piştbirgê dagirin? Na, niha eva tenê ji bo seretayî û meselen babetê îngilîzî û babetê erebî. Zatê valatiyê me ê zêde jî di seretayî de derdikeve, yanî di wir de kêmasî derdikeve. Îsal meselen bên cem me xwendekarit di peymangehê jî hebûn xerecîn yanê cihê xwe girtin yanê em ê valatîna ê ku em li cem me çêbûnî piranî di seretayî de ne. Li ser vê bingehê yanî demê ezmûn ji wan re wan re hat çêkirin ezmûnê ê çar babeta hat çêkirin ê zimanê kurdî û zimanê erebî û zimanê îngilîzî û cem me zanistên yanê hew. Ê zanyarî ji wan re hat çêkirin. Li gor wan êdi em em kê li gor wana meselen pêwistiyên ku li cem me meselen di ku derê de heye li gor wê meselen wê mewadê ku hatinî qedimandin jî li gor wan êdi ferzê were çêkirin. Yanî wê diyar bibe ku her kes wê kome cihê xwe di çi de bigire û zate yanî hevnit ku me qebûl kirinê jî li gel wan yanî şehadet jî hene meselen bekeloriye birine, peymangeh xwendine. Zanîngeh jî hene. Felê ema me got hûn divê vê wek musabeqa me vekir hûn di van hewarê jî derbas dibin û li cem me li kêlek wan ezmûna jî me ê hevdîtin jî ji wan re çêkir. Ser vê bingehê ewa yanî hatin erêkirin û em ê yanî wan ferz jî bikin. Belê. Niha li gorî ev encama pêşbirkê de valahiyê gubar derkevin, kîjan branşa de valahiyê derkevin? Wek me niha behsê kirî zêdetir li cem me milî erebî de heye û îngilîzî de heye yên zêdetir û erê erê zimanê erebî zimanê îngilîzî kêm jî mamosteyê refê yanê li cem me wê valahîna jî hene yanî kêmtir jî mamosteyê refê hene. Belê belê baş e em ê herin gel mamoste Fadil. Mamoste Fadil te dî li Şehbayê du pêkhateyên sereke hene, pêkhateya Kurd û pêkhateya Ereb. Niha ji bo pêkhateya Ereb hejmara xwendekaran bi çi rengî ye? Ji bo sala îsal yanî hejmara wan zêde bûye, kêm bûye li gorî sala borî û ji refê yek heta bekelûrê li gel we hene, di kijan milî de yanî ji bo wan jî astengî hene. Niha ji bo xwendekarên pêkhateya Ereb îsal ji refê yek heya 12 sala par heta 11 bî, îsal wê heta 12 jî cem me hebe. Ji ber wê jî em bên Ferq û cudahî di navberê pêkhateya de li ger me nîne. Çawa ku em nêzîkî pêkhateyê Kurd dibin em. Li gorî felsefeya netewa demokratîk. Netewa demokratîk em ferq û cudahî bi carekî jî nakin navberê. Yanî wextê em vê gotinê dikin em mînakekî bidim te gi malbetek pêkhateya Ereb e serdanê dibistanê dike bi rêveberî dibistanê re dibê dibê ez ê zarokê xwe bişînim Wê materyalên kurdî perwerdeyê xwe ser bibîne. Ez dixwazim fêrî kurdî bibin bila ser materyalên kurdî perwerdeyê bibîne. Ema yine rastiyê de em bên di zimanî dayîkê ye. Yine rêveberî dibistanê vê re gotibûye no em bên pirtûkê kurdî heye. Yine te piştî erebî jî wê fêrî kurdî bibe piştî wir jî kurdî bîne. Yine ew ew qasî ferq û cudahî tune. Yine em bên em te dî pir malbetên me pêkhateya ereb hene kurdiyê wan jî baş e. Û pir malbatên me Kurd li vir hene Kurdiyê wan ne baş e, Erebiyê wan baş e, taybet yê Şehba. Ji ber wê jî em ji her duya re jî nakin pirsêk. Ka kijan materyalê dikare bixwîne ew qasî pirsêk tune ye ema yê rast ku bi zimanê dayikê bê xwendin. Li gorî felsefa netewa demokratîk zimanê dayikê esas e. Zimanê dayikê esas were girtin. Tedî ji ber em bên hew malbetê me Kurd a li vi derê jî hinekî wê mişkilê jiyan dikin. Zarokên wan Kurdî qet nizanin. Yani hinekî ew pirseyek e ji wan re. Em jî pêşê wan nabin bend. Tamam dixwazin zarokên wan materyalên erebî fêr bibin jî em wan re nakirin pirsê. Tam em bên heya niha jî em rastiyê bên hejmar tam ne zelal e. Çiqas xwendekarên me yê pêkhateya Ereb berî xwe dane dibistanê me. Sala par nêzî 2600 xwendekar bî. Li gorî agahiyên destpêk em bên em çi dişopînin niha ku refê yek çiqa xwendekar xwe tomar kirine. Li gorî îro agahiyên bi dest me ketine mesela em bên gundê Taanê heye, Nêrebiyê, Ceme heye, Cûbe heye. Yani ew li wî milî em bên hin pêkhateyên me Ereb li wir zêde ne. Em bên sala par refiyek 20 xwendekar bîn ha agahî tên her dibistanekê em bên refiyek bûye 50 60 xwendekar. Yani em ew hejmar yani em di wê baweriyê de ne ku hejmarê pêkhateya Ereb îsal wê ji sala par zêdetir be. Ji ber wê jî di acî pirtûkan de. Qurtasî zate cuda, xwendekarê me ferq û cudayî tune wê wek hev bigirin. Ji acî pirtûka de jî hazirtiyê me ji bo wan hene. Ji bo pirtûk di destê yani pirtûkên wan dibek hazirtiyê wê ji ji ê Kurd jî zêdetir hatibe kirin. Ji ber em bên hejmarê wan sala par hindik bî hinekî hatin belavkirin. Hinekî li gel me hene. Me gotiye belav kirin. Wê me ê Kurd jî heye bes pirsêkê me wê pirtûkê min hecî nû be. Ew pirtûk ê min hecî nû be ew wek me destpêkê behsê kirî ew ê derkeve. Belê mamoste Fadil niha ji bo guhertina materyalan yanî dabeşkirina semînerên wê wek bi erebî dibên hesasê wê yanî çi guhertin û ketî sala îsal yanî ti babet rabîne babetên nû ketine şûnê wek dibên hejmara meselen fîzîk Sala par sê bîn îsal bîne çar, kîmya sê bîn bîne du du. Yanî bi çi çi guhertin û veguhertin ketine dabeşkirina waneyên materyalên ku an jî branşên ku tên xwendin. Niha em bin ev li gorî piştniyarên dihatin kirin jî sala par em rastiyê bibîn sala par dibek wek herêma Şehba li gorî taybetmendiyên xwe ew waneyên ku didanê Li gorî xwe parve kirî. Ema niha em bên ev bernameyê îsal daketî li ser asta giştî Bakur Rojhilatî Sûrê ku were meşandin ji ber em em wek dibên giştî Bakur Rojhilatî Sûrê jî wê minhac bibe sîstem bibe yek minhac bibe yek ji ber wê jî tu mecbûrê arta em bên hesasê wê jî wek erebî te gotê dibêjin hesasê wê jî yek were parvekirin ji ber wê jî em bên ev yekbînek hate çêkirin ema di materyalên nû de ku zêdebîn çêbibe wê di refî re deh de pirtûka ekolojî zêde bibe û pirtûkek parastin tê de zêde bibe ev du mijar in wê di amadehî de bên zêdekirin weke materyal in yanî em bên dema em behsa ekolojiyê dikin Bi xwe heger em behsê ekolojiyê bikin bernameyek taybet jî dibek têrê nekê jî ewqas jî qeyran jiyan dike ekolojiya me. Ji ber û lingekî sereke di felsefe me de ji ber wê jî wê dakeve ev pirtûka ekolojî dakeve nav materyalên me ku em bikaribin rast civakeke ekolojî û exlaqî bidin. Belê, ji bo babetên wek werzîş û muzîk ew hîne hene lê ji beşna rabîne. Niha em bên te dî em carna dibên babetên xemrevînî yanî em bên hinekî xwendekar tim zanist û zanist jî ew qesî bendor Ji bo di alî derûnî de. Di alî derûnî de vehesî hebe na werzîşê hebe muzîk û wêne em bên di hin beşan de taybet amadehî ev behsê dikim. Ema ji bo navîn û seretayî ev werzîş, muzîk, wêne wê carekê neyê rakirin. Ema te dî sîstema me li vê derê em bên ew qasî avahiyên me yên dibistana ne li gorî wê derfetê ne. Ne guncav. Dibistanên ne guncav in. Dibistanên me navîna me dehî du dan in. Ji ber wê jî tu nikanî demê jî dirêj bikî. Hinekî pirsgirêkê me wê demê heye. Te dî saet 12, 12 ribik dibistan diqede. Em bên heger dibistan danik bo heta yek, yek û nîv biqediya me kanî çareserî ji wê re bidiya em bên hejmara xwendekara wê tam waneyên xwe bidîtana. Weke biryar tişt ranebiye. Niha em bên muzîk we ev ev babat neyên rakirin. Li milî din jî em karin bên babeta jinolojî te dî sala par tenê refî 11 bî û waneyek tenê bî. Ew jî babeta jinolojî wê refî 11 û 12 bê dayîn û wê bi du saet bin ew jî. Yanî tenê refê 11 û 12. Tenê refê 11 û 12. Te dî refî deh materyalên gênde zaten carna em weke pişniyar yanî em bên ew refa deh heqe ber çava re bê derbaskirin te dî guhertin wê çê. Yanî ji refê deh de wek dibê qonaxa amadehî bibê ya wêjeyî ya jî zanistî. Ema hew mesela em bêjin ewa biryareke giştî gerek e li derê em bên em nikarin biryara wê bistînin. Ew konferans gerek e, kongre gerek e yan jî em bên civîneke salane yê desteyê perwerdeyê bê lidarxistin heta bikaribe em bên biryara wê bide ku deh deh bibe zanistî wêjeyî lê 11 bibe zanistî wêjeyî. Belê baş e. Hejmara wanê deqeyên wê ne çend deqe ne? 45 deqe ne û navber jî 15 deqe ne. Te dî danê zistanê hinekî danê piştî nîr û pirsêk çêdibin. Ji ber wê jî ê piştî nîr û demê zistanê em dadixin 40 deqe. Navber jî em rib saetê dîn yani 5 deqe ji hesayê kêm dibe. Hesayê dibistana vî rengî dimeşin. Yê seretayî rojane 5 in, yê navîn amadehî jî wê rojane 6 bin. Belê. Mamoste Fadil beriya ku em warê cem Mamoste Nisrîn û pirsa dawiyê ji wê bipirsin, te dê Mamoste Nisrîn qalê kirî got astengiyên we piranî di ê seretayî de ne ama wek dibê peydakirina mamosteyên seretayî ya din jî ya zimanê erebî û zimanê îngilîzî. Yanî wînê eger we peyda nekirin, wînê bi çi rengî vê pirsgirêkê derbas bikin? Yanî alternatîfê we çi ne? Niha em bêjin îsal kêm zêde rast e em bên mesela astengî hebî ama bi rê vê pêşbirkê em bên digihîşt çareseriyê. Sala bê Wê zimanê erebî dakeve refî sê û zimanê îngilîzî jî dakeve refî çar. Yani sala xwendinê ya 2025 26 erebî wê ji refî çar de dest pê bike em bên ji bo pêkhateya kurd û zimanê îngilîzî wê refî çar de dest pê bike. Ji bo pêkhateya refê sê. Erebî wê refê guhertinek sala bê pêş be. Yani tedî em bên hinekî rexne tên kirin em bên Zarokên me mesela em bên di zimanên din de hin lawastiya dikişînin. Çima em di salên mesela em bêjin di Ser daxwaza gel yani. Ki daxwaza gel carna dibên ji refî yek de jî. Ema ev gav wê çawa çima me vî rengî dest pê kir? Hêdî em bikaribin zimanê dayîkê rast ci bigire wê demê pirsêk tune ji refî yek de jî zimanê pêkhateyê jî dakeve. Ev jî gaveke di vî warî de ku hêdî zimanê kurdî Wê rûniştinekê di nav civakê de digire. Gav bi gav were avêtin daxwaza gel ji refî yek de be jî demê pêş de jî dibe ku biryarên wê jî bê girtin. Ema sala bê pêşiya me biryara hate girtin ku em salekê daxin hem îngilîzî hem jî erebî. Ji ber wê jî ji bo hazirtiya sala bê tedî îsal ger ziman daneketine refî sê û çar Hinekî pirsgirêkên derketin dibe ku pirê pêşbirkekê te çareser kir. Ji ber wê jî ji salên par ve Cemel vir peymangehê, peymangeha zimanê erebî jî hatiye vekirin, peymangeha zimanê îngilîzî jî hatiye vekirin. Wê salê pêşiya me tedî sala yekemîn bî derbasî sala duyemîn bî, salê pêşê me wê derçûnê wan jî derkeve. Hijmarê wan yanî em bên ku wek. Belê ew ji bo sala be yanî ji bo îsal alternatîfa we çi hûn vê pirsgirêkê derbas bikin. Niha em bên îsal li bo ji bo bi rêya vê pêşberkê em bên kêm zêde em bên art hatiye çareserkirin. Yanî zimanê îngilîzî û erebî em ê pirsgirêk jiyan nekin. Em bên ev ev pêşbirk berî vê du roja bû. Heya ku ew werin erkdarkirin jî tedî wê derbasî dibistana bibin. Em di wê bareyê de ne ku pirsgirêk bê çareserkirin û ji bo salên pêşiya me jî êdî ne me got peymangeh derçûn te salên par me di fîzîk de, di kîmya de, di bîrkarî de pirsgirêkên jiyan dikirin ema demê xwendekarên me peymangehê derçûn jî îsal em pirsgirêka fîzye wek sala par nakişînin tedî demê xwendekarên te êdî derçûn dibin. Ew jî em spasiya Peymangeha Şehîd Viyana Amara dikin ku bi gorî kêmderfetan jî dikarî nifşek yan jî mamosteyên derçûn bikirana ku di vê kar û cihê xwe di vê kar û xebatê de. Belê, baş e. Em ê werin gel mamoste Nisrîn û pirsa dawî jî ji we bipirsin mamoste Nisrîn. Niha astengiyê sereke ji bilî yên te û mamoste Fadil gotine, yanî çi astengî hîn di kar û xebatê we de derdikevin, her wiha plansaziyên we pêşerojê çi ne? Kerem. Niha tedî astengî me behsê kirin, yanî piranî astengî me behsê wê kirin. Ê din di alî min haj de meselen em bên me astengî dikişandin. Wextê em îro dibînin ji te mamoste kêm in. Minhac tam nayê dayin. Yê din mesela em bên demê em dibistana digirin em dixwazin mesela minhacî me gî were qedandin. Yanî heta dawiyê salê xwendekar vê minhacî biqedînin. Lê emo demê pirsgirêk rewşên awarte derdikeve. Biborînin mamoste sala perwerdeyê ya 2024 25 wê kengî bi dawî bibe? Zatê salê me ê perwerdeyê heştî niha dest pê kir. Wê pazdehî gulanê jî wê bi dawî bibe. Salê 2024 û 2025 û zata astengên ku derdiketinê ji me re me behsî wan giştî ya kirin yanî jê dorpêçkirin bû jê şerîk ku li ser me tê kirin derfetên kêm hevnakî dibûn pirsgirêk û dibûn astengî li pêşiya sîstemê me ê perwerdê. Zatê di plansaziyê me de jî ew bû ew e ku yanî sîstem tedî hevpeymana civakî hat lidarxistin, hat dayîn. Di hundir wê de meselen di hundir dibistanan de wê meclîsê malbetê xwendekara were çêkirin, komînê xwendekarayê were çêkirin. Ev jî yanî di plansaziyê de ye. Ji bo ku hîn têkiliyê me bi malbeta re yanî rewşê xwendekara hetanî ku bê şopandin û meselen bê zanîn îhtiyacê me bi malbeta heye ku ew jî bi me re bibin alîkar ji bo ku em kanibin pirsgirêkê xwendekara çareser bikin, em wan hîn zêdetir meselen nas bikin. Fe em bi hev re bibin alîkar ji bo ku em van xwe yan jî nifşekî bidin avakirin ku nifşekî rast be, nifşekî li gorî felsefe û netewa demokratîk be. Belê, baş e. Bi vî awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê jew qedir bilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yekemîn mamoste Nesrîn Omer, Hevcîgera Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Kantona Efrîn Şehbayê Mamoste Nisrîn gelek spas ji bo beşdarbûna we, nirxanên we giranbiha. Spas ji bo we jî. Her wiha em spasiya mîvanê xwe yê duyemîn Mamoste Fadil Çawîş ew jî Hevserokê Desteya Perwerdê û Hîndekariyê ya Kantona Efrîn û Şehbayê. Mamoste Fadil gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxanên we giranbiha. Em jî spasiya we dikin û spasiya tevahî ekîpên Dengê Şehba û Rojava dikin ku ev dem we ji bo me veqetand. Belê, carî din em spasiya her du mêvanên xwe yê caw qedirbilind dikin. Belê, temaşvanên me yê hêja bi rûmet, carîk din em sala perwerdê ya nû ya 2024 an, 2025 an hem li we û hem jî li mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind pîroz dikin. Bi vî awayî em digihînin dawiya xeleke xwe yê îro. Me xwest em amadekariyên sala perwerdê, Desteya Perwerdê ya Kantona Efrîn û Şehbayê amadekariyên wan di çi astê de bîn, me xwest hinîk em wê ronî bikin. Dawiyê de spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.